Piştî hewildana Kutedayê Tirkiye hewl dide ku xisera wê metirsiyê tespît bike, sîstema dewletê ji nûva dîne û rewşa siyasî û civakî bigihîne qonaqeke bewle. Partiyên opozisyonê jî ji bo pêvajoya nû dadikevin qadan. HDP bi mîtînga li Stenbolê starta helwesta xwe ya nû eşkere dike. Demirtaş bang li hikûmetê kir da ku bêhtir guhê xwe bida opozisyonê û ihtimala xeterê nû jî ji holê rake. Di siyasetê de nermbûnek heye. Herkes hevûdin baştir fehm dike. Em weke HDP bi mehane ku qala egeriya darbeyekê dikin. Me ew hişyar kirin ku ew derbe dê bibe derbeyeke leşkerî. Em niha dikarin li hev bicivin û ji vê rewşa kaotîk derkevin. Şansekî din nîne ji vegera aştî û demokrasiyê pêve. Bir şansımız yok. Di wê mîtîngê de ku li navçeya Sultan Gazî hate li darxistin, bi dehan partî û sendika û komelayan jî piştgiriya HDP'yê kir. Mîtînga bi sernavê ji derbeyan ra na demokrasî derhal, diwarê eşkerekirina helwesta HDP ya li hemberî derbe û ragihandina rewşa awarte da girîng dihate qebûl kirin. Hevserokê HDP'yê Demirtaş da zanîn ku ew derbecî ji aliyê AKP'yê ve di nava sîstemê de hatine goncivandin. Vermeye hazırız. HDP dil qada da bitin. HDP de aşitiye û demokrasiye wekeviye de bixwe bi parêtî bide parêsandin. Jê qasê HDP dixwazitin ser axa Türkiye Kurdistanê da jiyanekî wey hev jiyanekî azad bide tava kirin. Ji bo wê dil qada da bitin. Ji bo wê de siyaseta xwe pêş bêxitin. Armanca HDP de ev bitin ji bir da. Bir sürede Demirtaş da axaftina xwe de anî ziman ku wan çend caran wezîr û hikûmet diwarê rêxistina gulan da hişyar kirine, lê kesî guh nedaye wan. Li gorî daneyên axaftina Demirtaş, HDP dê bi taybetî jî li hemberî ragihandina rewşa awarte li Bakurê Kurdistanê çalakî û xebatên demdirêj bide destpêkirin. Balkêş bû ku ji bo mîtînga HDP'yê tu tedbîrên evleyê jî nehatibûn girtin. Li gorî nîşaneyên ku di vê mîtînga de derketine pêş, wê polîtikayên HDP'yê de dahatûyê da li ser du beşan bin. Beşa yekem, xurtkirina muxalefetê ya din jî hevkarî ji bo demokrasiyê bi hikûmetê re. Rawîn Stêrk, Ruda